Lê demê bêhtir behsa topbarankirinên çend navçeyên li Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji destpêka vê mehê, vê meha yanzdan, meha mijdarê ve gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve ku Tirkiye piştgiriya wan dike, hêzên opozisyona Sûriyê ne hatine topbarankirin. Kengî? Bêjor. Doh roja Înê 11 meha Mijdarê artêşa Tirkiyê çend gundên weke di grafîkê de diyar e, gundên Umilxêr, Tewîle û Gozeliyê li ku derê topbaran kirine? Li aliyê Tiltemir yanî li gundewarê bajarokê Tiltemir ew gund ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatine topbaran kirin. Di encamê de jî ziyanên madî çêbûne, ziyan gihîştiye mal û milkê xelkên sivîl. 19 vê mehê, 19 meha mijdarê ya jî nehê mehê biborî, hîn 19 nehatiye, îro 12 mehê ye, nehê mehê, nehê meha yanzdan vê mehê yanî bajarokê Zirgan li parêzgeha Hesekê hatiye topbaran kirin, her wiha gundê Um El Hemil, Dada Ebdal û Nûheyat, Rebîat û Til El Werd, gelek caran me behsa Til El Werd kiriye, ew dever jî hatine topbarankirin, gundewarê Hesekê ne li aliyê Zirgan. Di heman rojê de yanî heman nehê mehê gundê Til El Tewîle, Til Tewîl bi xwe jî, Til El Cuma li rojavayê Til Temir hatine topbarankirin. Gundên Derdara, Ebûş, Şêx Elî li aliyê yanî li ku derê li bakurê Til Temir yanî ev deverên ku bêtir têne topbarankirin Til Temir in. Tirkiye bi her awayî dixwaze Til Temir bixe bin kontrola xwe. Til Temir bi xwe di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratî de ye. Her wiha li ku derê jî hatiye topbarankirin gundê El Şenan li nêzikî riya navdewletî Enfor Rodko ku di navbera Til Temir û Qamişlo de ye û dever jî rastî êrişên bi topan yên artêşa Tirkiyê hatine. Li gundewarê rojavayê bajarokê Til Temir nehê vê mehê gundê Sexir El Hemîr ji aliyê hêzên Tirkiyê ve rastî topan hatine. Di encamê de jî welatiyekî bi navê Mihemed Şiblî ku temenê wî 65 salî ye, yanî 65 sal e temenê wî û xelkê wî gundî ye jî di lingê xwe de birîndar bûye. Zanyariyên ku gihîştine destê me rewşa wî ne baş e. Rewşa wî baş e yanî xeter li ser jiyana wî tune ye. Bira grafîk bimîne dixwazim bibînin temaşevanên hêja yanî Rojavayê Kurdistanê hûn dibînin hemû li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye yanî li wî koşeyî binêrin ew koşe aliyê Dêrîkê Dêrîka Hemko ye Pêşabûr Sêmalk em her demê ji we re behs dikin yanî roj avayê Kurdistanê ji Dêrîkê dest pê dike li ser sînorê Başûrê Kurdistanê diçe Qamişlo tê Serêkaniyê tê Girê Spî tê, erebî jê re dibêjin Til Ebyed, Kobanê tê, heta ku derê diçe, heta Efrînê diçe. Yanî ev devera ku hûn dibînin hemû sînor e, sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê ye. Ji ber wê yekê jî Rojavayê Kurdistanê her demê di bin tehdîda Tirkiyê û çekdaran de ye, ji ber ku sifir kîlometre di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de ye. Hûn dibînin ez xwe ji ku derê me, ji vê derê me, ji Kobanê me. Yanî bajarê min jî li ser sînor.